Bûktiya Sitiyê ji bo Tacdîn, amadekirina tiştên şayiyê ji bo kêfxweşiya ew ê xemgîn. Ew roja wek nûbûkek ku hate dem û her neh qubbe wek qedeha cem, ronî û zelal kirin bi rûyê xwe biriqandin hemî goya ku avzêr kirin û bi avzêrê xemilandin hemî. Hingê jineka xemilînok û daye û çend qerwaş ku hemî di bazara evînê de germ bûbûn baş. Çûn da ku bixemilînin Sitî û Zînan û nazdar bikin wan herdu nazenînan. Berê bala xwe dan zilf û xalan. Dîtin ku dilan dibin bi talan. Gava bala xwe dan buriyên wan ên kevanî, bûn weke dermanê birûyan, reş bûn ji ber wî dermanî. Dema li rûyên wan ên ter û teze bûn baldar, ji ber rengê sor ê gevez ve bûn fedîkar. Nedîşiyan bi kilê reş tewr yek carek tenê, xira bikin çavê wan xezalên xwe tenê. Ji serî heta lingan wek şeyan kirin lêgerîn, ji bo behaneyê 100 car hêz dan xwe û xebitîn. Lê belê ji her du xezalan yek qusûr û kêmaniyek wan nedît û seh nekir welew bi qasê serê mûyek. Xesma bi qasê serê mûyek bû nelqa her yekê ji wan. Ew jî weke tişteke çîrokî bû ne laş û ne giyan. Qutûbir ji tirsa ku ew newq dê bên şikestin, qet û qet kemer li wan nedihatin bestin. Ji dilê kesan nedihat ku kemeran li wan newqa bibînin. Ditirsan ku belkî kemer wan newqan ji nazikî bişkînin. Ma mumkun bû ku dest û tiliyên wan ên ji xwe ber sor, henne bikirana bi êş û azar û zor. Nexşeyê ku ji aliyê Xwedê ve hatiye bijartin, ma hêza kê heye ku tê de çêke guhertin? Dawiya dawiyê hemî pêk ve bêhêvî bûn, henne û reng di dest wan de man, lingmaç û şermî bûn. Xeml û xêza wan xweşdêviyan ji bejn û balan, erd zêrhel û ronî kiribûn bi şewq û şemalan. Bextiyar û pîroz kirin tac bi serên wan, ronî kirin û biriqandin bi tacan û cewherên wan. Pêşiyên tacên wan ên wek lewheyên nexişkirî, hatibûn xemilandin bi xişrên mucewherkirî. Ronayiya ku ji rindiya wan belav dibû ew xeml û xêz. Bû sîwan û li dora buriyên wan ên wek hîvîkan bûn rêz. Ew elmas û ew zumrût û ew mirarî, digel xal û cênîk û bisk û keziyên reş û tarî, dişibiyan pirtûkeke helbestan a hozanek, malik bi malik hatibûn danîn wisa bi dûzenek. Ew rindî û şewqa ku berê hebû û ya ku bi xemlê çêbû, bû nivîsîneke wisa ku sêr û mucîze jê çêbû. Beyt û malikên wê rindiyê bi berhevkirinê bûn dîwan û hemî ayet bi hunermendî bûn Qur'an. Ew huner, huner bû ji bo hostayê mutlaq, herçiyê ku didît digot ew heq heq. Dema ku temam bû xemilandina bûkan, şênayî û merasîm ket çarşî û sûkan, tawira tewir cil û tiştên ku mirov dikin rind, rengareng cewher û tiştên hêja û rûmet bilind. 100 cariyan ew girtin û çûn digel wan 200 benî, hemiya wergirtibûn cilên xerckirî û zêrbenî. Deve rêz bi rêz bûn mirarî bi qentaran, yaqût bi bara bûn zêr jî bi xerwaran. Wisa pir bûn, derketibûn ji hemî jimar û hesaban û derbas bibûn ji hemî nivîsan û qeydên kîtaban. Hingî pir bûn, li derê aqil bûn cihêz, nedikarîn wan ragirin ew deveyên rêz bi rêz. Wê debdebeyê wisa anîn coşê û kelecaniyê însan, wek ku zelzele çêbûbû pêk ve rakirin ser lingan. Bajarî gişt, ji mêran heta jinan, cilên wan xeml û xêzên wan li wan, wek deryayeke lihevketî ya pirrpêl, Ji bo temaşekirinê diliviyan, dihejiyan û didan pêl. Paşê ji nişka ve derê qenciyê vebû li ser Çiyayê Cûdî li gemiya Nûh pêxember. Yanî ew koşka ku Sitî tê da bû, ew koşka ku ew periya bi rastî tê da bû. Textên wê hemî ji darên sendelûs bûn. Derxistin textek ku perwazên wî abenûs bûn. Textek ku nexşên wî hemî cewher. Belqîsa civatkî rûniştî bû li ser. Dest girê dabûn ji pêş ve pêşkaran, wan zêrînkemeran û cewherguharan. Sed asefên berxiya hemî wek ba piştevanî dikirin ji wî textî ra hemî jî dilşa. Hilgirtibûn ser serê xwe ew matik hemûyan tev. Bi sed xîret dest bi dest ew direvandin ji hev. Ew texterewan wek gemî bû, deryaya ku bi ser ketibû jî ademî bû. Dema bê coş û pêl bide deryayeka evînê, illa bi ser dil ra diçe wek xwîna ji birînê. Afirî bi wî awayî ji hemî evîndaran ra cî, firfirok û find têkel hev bûn li wî cî. Sofiyan û meleyan xizanan û paşan vêk ra dest pê kirin ketin nihêrtin û temaşan. Kesên ku hawar dikirin ji destê xeman, qet ferdek jî nema ku dilşa nebû ji wan. Her derek, komek û şematayek lê, her civatgehek, nihêrtin û temaşayek lê. Te digot qey bûk ji bo wan bûye eynê giyan, loma ew bûne beden û li pey wê bûne rewan. Sazan mirî vejandin wek sûr, sazên wek dahol û erbane, kurrane û naqûr. Şabaş û dengvedan û gazegazan, guhdar dewlemend dikirin bi wan sazan. Vêkira ku dengan ji wan derdiket, koşka felekê dengan bi ser diket. Ev xweşî û geşî û ev şayiya ha, zeman nîşanê çavan nedaye heta niha. Ew gemiya felekê ya ew perî di navê, pêlan ku ew revand wê demê û wê gavê. Ew tentene û merasîm û qîrîn û nalîn. Demek hat ku çûn û gihan nik Tajdîn. Tajdîn bi xwe bûbû wek mîrek, Memê jî li tenişta wî wek hîvek, wek wezîrek. Rûniştibûn li şaneşîna bilind ew her du ciwan, komek ji giregiran jî xwe dabûn dora wan. Rabûn li temaşekirinê vewestan, hem jî teyfek di her du destan. Ew teyfek gişt dişibiya tebeqeyên asîman, hem jî yaqût û zumritên ku derketibûn ji kanan. Ew teyfikên tije mirarî rêtin û reşandin, ji jor ve bi ser textê wê rindê ve daweşandin. Lê belê hemî teyfikên wan tijî bûn, tiştên di wan de zêr û zîv û cewher û mirarî bûn. Talankarên xezîneyan bi destê xwe xistin daxwaz. Wek paşa û mîran dewlemend bûn hemî xizan û belengaz. Sed qat zêdetir ji hêviya timakarên çavbirçî, li derê civandina çavteng û çikûdan hemî. Gelektir ji qenciya qencîkarên ciwamêr, zêdetir ji xwedanîna çikûdên serberjêr. Wisa têrdirav bûn xizan û parsekên belengaz. Muflis bûn hemî zêrperest û hîlebaz. Xizan û parsek, têrdirav û zengîn, kêfxweş û dilbikul, dilşa û xemgîn êdî ji hev nedihatin bijartin û nedibûn naskirî. Te digo qey hemî mîr in, mîrîtiya wan mohrkirî. Têk da li gora hev hevta û hevrêz, vêkra destên hev digirtin, hev dikirin hemêz. Bi kurtî, ji wê hatin û meşa ku serî dikirin mest, ew cî û ew ban û ew koşk hemî pêk ve bûn mest. Hin mest bibûn, hinekê dî jî bengî, stranbêj û henekbêj û sazjênên çengî. Çiqas go hebûn bengî û serxweş li botan, têk rabûn ger û çerx û leystik û lotan. Ketin govend û bêrîte û semayê û bûn sazjen, çiqas go hebûn şîrîn û şekirlêv û şekirken. Kurên rûşêrîn û keçên xama wan bakîreyan hemî wek hûrî û periyan wek kurên bihuştê û ferîşteyan. Wan kirasgulan û keyfeyasemînan, wan devşekiran, wan peyvşêrînan. Wan zêrîn kemeran û yên ku tacên wan xwarikirî bûn, wan biskreşan û yên ku rûyên wan wek hîvê rûnî bûn. Wan cênîkyasemînan û ewên bedenzîvîn, wan memikhinaran û ewên çenesêvîn. Ewên wek mûyan newqên wan, wek marên reş jî keziyên wan, ewên çardesalî yên ku wek çarşefên reş bûn buriyên wan. Kurên rûgihiştî û ezeb û rûşêrîn û rût, lawên ku cênîkên wan dişibiyan zumrût. Hinek ji wan xweşdeng bûn, hinek jî xweşreng, hinek diçerixiyan û dibeziyan, hinek jî leng. Hemî li înata vê feleka pîrhevok, yanî li dijî vê piştxûza zîvrok. Hemî keçên sivik û hemî kurên lawîn, wek stêrên termên maxîrê û koma perwîn, hin bibûn wek çemberek hin jî zivrok, hin bibûn wek zincîrek hinek jî gerok. Komên wan ên birqok wek komên stêra bûn tev, bi temamî hem heft roj û hem jî heft şev. Dawet û şînayî kirin û hevgihana Sitî û Tajdîn bi vî awayî xemilandin, geş kirin û kirin rengîn.